Serokê Yeniden Refah Partisi, partiyeke Tirkiye, Fatih Erbakan, kurê Necmedîn Erbakan e. Li bajarê Rohayê li Bakurê Kurdistanê serdana zanayê Kurd ê ji Qamişlo Şêx Abdulselam El Xeznewî kir û destê wî maç kir. Malbata Xeznewî bi eslê xwe ji gundê Xezna yê bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê ye. Yek ji zanayên wê malbatê Şehîd Şêx Meşûq Xeznewî bû. Di dehê Gulana 2005 de ji aliyê îstîxbarata Sûriyê ve li Şamê hatibû revandin û di yekê Hezêrana 2005 de termê wî li Dêrezorê hatibû dîtin. Hikûmeta Lubnanê careke din bi riya du deriyên sînorî dest bi dersînorkirina koçberên Sûriyê kir. Roja Sêşemê vê proseyê ji aliyê Komîsyona Bilind ya Penaberan a Lubnanê, Artêşa Lubnanê û Asayîşa wî welatî dest pê kir. 460 penaberên Sûriyê ji bo parêzgeha Humsê li naverasta Sûriyê hatine vegerandin. Koçberan bi riya deriyê du deriyan e, deriyê Biqa û deriyê Wadî Hemîd koçber ji bo Sûriyê hatine şandin. Piştî deh salên derbederiyê êdî dema vegerê ye. Ev der navçeya Ersal e li rojhilatê Lubnanê li ser sinûrê Sûriyê. Penaberên Sûrî ji bo vegerin Sûriyeyê kelûpel û ajelên xwe li barhelgiran bar kirine. طالعين تقريبا شي 300 شخص. Nêzîka 300 penaber dê niha vegerin. Dê di siberojê de grûbên din jî hebin. Em kar dikin ji bo vegerandina van grûpan. Medya fermî ya Lubnanê dibêje nêzîka 330 penaberên Sûrî biryar dane ku bi dilxwazî vegerin. Lubnan ku ji dawiya sala 2019 ve di nava qeyrana aboriya kûr de ye, dibêje nêzîka du milyon penaberên Sûrî hewandine. Di destpêka vê mehê de Yeketiya Ewropayê yek milyar dolar weke alîkarî ji Beyrûtê re veqetand da ku dawiyê li koçberiya neyasayî ya ber bi Ewropayê ve bîne. Lê xelkê Lubnanê wê alîkariyê rexne dikin ji ber ku Sûriyeyiyan teşwîq nake vegerin Sûriyê. Roja Duşemê Sekreterê Giştî yê Hizbullayê Hesen Nasrullah bang li rayedarên Lubnanê kir ku deryayê li ber koçberan vekin ji bo ku givaş li ser Yeketiya Ewropayê çêbibe. لنكن امام قرار وطني يقول فتحنا البحر. Bila em biryareke netewî bidin ku dibêje me derya vekir. Penaberên Sûrî birano. Kî bixwaze biçe Ewropayê yan Qibrisê derya li pêşiya we vekiriye. Belemekê bînin û siwar bibin. Lubnanê di sala 2017 de dest bi vegerandina penaberên Sûrî kir ku bi dilxwazî bi nav dike. Lê rêxistinên mirovî dibêjin penaber nikarin biryarên azad û hişyar derbarê vegerê de bidin û eger ew vegerin Sûriyê dê mafên wan ji aliyê hikûmeta Şamê ve bên binpêkirin. Bijar Zibeyr, Rûdaw.